Temaşevanê hêja gotinek dikare qedera gelekî biguherîne. Eger guhdarî lê bê kirin, piştî lêgerîneke kûr êdî kesekî ku ev gotinên zêrîn di hiş û mejiyê xwe de parastiye derket. Ev kesayeta ku em behsa yan jî ev kesayeta ku behsa peyama Rêber Apo ya ku beriya fermana Şingalê hatibû şandin dike ew jî Rizgo Xelef e. Gelo Rêber Apo beriya fermanê êdî pêşbîniya fermanê çawa kiribû? Kîjan salê daxwaz ji Êzîdiyan kiribû ku parastina xwe ya cewherî bikin yan jî xurt bikin? Ji bo çiyayê Şingalê Rêber Apo çi gotibû û ji civaka Êzîdî çi xwestibû? Rizgo Xelef dibêje Rêber Apo bal kişandiye ser xeteriya ferman û komkujiyan. Daxwaza xurtkirina parastina cewherî û xwerêxistinkirinê kiribû. Ev hemû da ku gelê herêmê qedera xwe nexe destê dijminê xwe de. Wextê niha fikirê min de ya peyva serokatî tiştekî pîroz bû ji me re. Rîsala ji me re hatî. Ew rîsala kete fikirê min hata roja îro. Civîneke me re çêkirin em ji 45 kesa pêk hatin. Belê. Belê dinê şara amade bû. Ez nabîm mala filanî gorî mal batekê bû. Ji çar kesa pêk hat. Feleknas rîsala wî ji me re xwendî. Belê. Belê dinê got serokatî dibêje bila fermane deriyê wan e fermaneke mezin e. Gorî însan ji xwe re qane pê bigire yanî tiştê ê niha ji me te pênc salî dê wiha bê. Lazim serê te de bicemidî. Belê. Tiştê mesela bijma te ew ji tarîxê dest pê kin. Ne mesela ji ba xwe ew dike. Ew zanîn tarîx şa serokatî gelekê tiştekî pîroz ji me re şand. Got silavê min mişê ziyara heyna got serokatî gotiya. Got fermana deriyê wan e. Got bila Êzidî gorî qeweta xwe erzaq ji xwe re bine çiya işkefta da û got bila zarê xwe ev silahê cem wan perwerde bikin. Got bila ne gorî yekî bin û û kole yekî bin ji xelkê re kole bin. Got bila ew xwe xwe bi rêve bibin fermana deriyê wan e. Feleknas ev tişt ji me re got. Yanî piştî wî bernamicî em 45 kes bûn. Hinek hinek kalemêr bûn, hineka hinek exlebiya kalemêra fikrê serê xwe nekir. Şebaba serê xwe kir. Şebaba çawa serê xwe kir? Şebaba got got peyvê ê mesela bijma te ê beriya rast in. Belê. A peyvê beriya rast in. Peyvê na yekî kalemêr a zû tu dinya dîtî a zû tu çine balê tiştekî ji me re bîjê qala tiştekî kevin bike weke bîjê filan gundî filan tarîxa bû filan tiştî filan ferman bû filan tiştî filan eşîre û filan eşîre vêg re rabûn yanî a fermanê berî hingir hatin di wî wextî li wextê bijma te wextê Hitler jî fermaneke êzdî hebû. Çawa dikirin? Êzdî ser êgirê dikirin donê wan dihat ew donê silahê xwe didan. Tiştê ê qewî donê bi şer bû. A silahê wan bû yeke nesekinîn. Bijma te Makînê tirimbêlê xwe ji wî dohnî tijî dikirin, silahê xwe pê paqij dikirin. Ev tişt meha çiya însanê hat derbeke serê me hat. Ma divê em em însan şebab tifaqî û tebahî û meznekî însanî gorî êzidayê vî şixulî bike. Em kêfxweş in em wî însanî nê xwe de qebûl bikin, milet tifaq bike û gorî xwe rêxistin bike û şingala.